Êvar baş guhdar û temaşevanên Bûyer FM. Hûn bi xêr hatine di xelekek nû de ji bernameya Pêvajoya Koçberekî ango Mesîret Muxterib. Di vê bernameyê de em behsa serpêhatî çîroka koçberekî serkeftî dikin. Mêvanê me yê vê xelekê kurê bajarê Kobanî ye, Malevan Alan Walî wê ji Almanya bi me re be. Dema te xweş be birêz Alan, tu bi xêr hatiye bernameya me. Dema we jî be Rûdawa Boyer. Spas Alan. Eger hûn bi kurtasî xwe bidin naskirin ji guhdar û temaşevanên Bûyer FM re, hûn kurê bajarê Kobanî nin, lê dixwazim tu hinekî behsa jiyana xwe bike dema tu li Sûrî bû. Navê min Alan Walî ye, li gundê Şarqlî li Kobanî dayik bûme, Rojava. Emrê min 27 sal in, temenê min 27 sal in. Ez 2014 derketim. Ez çûm Kurdistana Iraqê û pê re hatim Tirkiye û Almanya. Min ez Şam rûniştibûm min tîcara û iqtisad dixwend. Ji bo herba Sûrî min nikanbû xwendina xwe kemil bikira û pê re jî ez tedî ez çûm Kobanê. Ez wir min saleke ba hîva Sûre Kurdî tetewuî dişixuliyam û ez niha va bû şeş heft sal ne jî heft sal ne jî Almanya rûniştî me. Belê. Alan tu ji ber sedema ji ber qeyrana Sûrî tu koçber bûyî te berê xwe da Başûrê Kurdistanê yan daxwaza te bû ku tu xwendina xwe berdewam bikî? Wexta çûme Başûrê Kurdistanê daxwaza min ji bo ez xwendina xwe hem berdewam bikim û û ez wir bijîm te dî zirûf heye nebûn min re ez xwendina xwe wir jî kemil bikim dewam bikim. Ji bo vî tiştî ez derketime Ewropa. Belê, tu dibêjî te berê xwe da Başûr, piştre berê xwe da Tirkiyê û dawî hûn çûn Almanya. Dema ku tu giya Almanya çawa bû? Destpêka te çawa bû? Ez dema hatim Almanya persî ewbat pir hebûn didî tu werî dewleteke Ewropî zimanê te tune be tu nikanî derd û Kulê xwe wana ra şerh bikî, tu kî, tu sê biştê hatî vî bajarî, ji bo çi tiştê hatî vir e. Wextek min lazim bû wextek ne mezin ji bo hetanî min zimanê Almanî ez hû bûm. Leno zimanê te tune be ke ino însanekî lal î. Belê. Û û ziman te dî kilîta bajaran e. Her bajarekî kilîta wê heye ew jî ziman e. Ji bo vû tiştî min ra Ehdafê min çi bûn? Min got ez zimanê xwe xwe bikim, ez ziman pêşkeftî bim zimanê xwe de, eno zimanî zimanê te hebe dikarin derd û kulê xwe milet ra bîna te bîna min gotî derd û kulê xwe milet ra şerh bikî wana ra bêjî. Belê. Ez xwe bûm ziman kerem ke. Belê te berê xwe da destpêkê fêrbûna zimanê Almanî, kesî alîkariya te kir Alan? Erê merovekî Alman vir heye, ew jî mesûlê me bû, nîvî Rolf Laxa ye. Însanekî pir dilxwaz e, pir canmîr e, miletê kurmancan pir yardim dikir û îhtîramatê min jî pir ji vê re ye, însanekî pirî zîrek bû. Wî min ho kire lûxetê wî alîkariya min kir hetanî ez îro melewan im, ajinbar im û Xewas in. Belê. Em ê bên ser ev beşê ku te xwendî, ev beşê giran ji ber çi? Te berê xwe da beşê malavanî, mebesta te jê çi bû? Ber ku xwendina te li Sûriyê aborî bû. Rast e. Wexta te dî em koçber in, em welatekî derket hatin welatekî dîn bi riya avê, bi riya derî. Em ser sefîna kiweşawe em derketin pir însan bûn. Em ketin ortê behrê, ortê derê. Me hemd û şukrî xwe dikin me got em silametî bi erdê Yonanê gin em avê de nefetisin. Leno îz em avê de bifetisin kesek mabînê me de wê şoxê xewas be ya ajinbar be tune bû ajnî bike tune bû. Em avê de bimirine. Xwedê min bi silametî gihande Yunanê wê şaxê û ez hatim Almanya min kire hedefekê min got ez kê vî karî vî me vî karî ajnî ye û xewasî ji bo ez musteqbelen ehdafê xwe musteqbelî ino ez xelkê Rojava xelkê Kobanê xelkê Başûr Bakur her însanekî Kurd yardimî min dixwaze vî karî de ez wî wî yardime wî bikim. Saobat pir şetîn bûn tedî yek ajnî nizanê bike û pê re jî bibe mamostê ajnî pir Belê, şetin e. ez dixwazim tu hinekî behs bike, behsa vî beşî bike, çi zehmetî û hûrguliyê vî beşî hene. Dixwazim tu tu bêje divê çi li balê peyde bibe kesê ku berê xwe bide vî beşî, vî karî. Ajnî ajnî tiştekî qolay e û ney qolay e. Qolay îze yek têke qafî xwe û bê ajnî tiştek jî qolaytir tune û şetine îze tirsa te avê de hebe û avê bitirsî tu hû nabî. Wexta ez ketim vî karî min tirsbûn cem min tune bû leno ez însanekî îze min tiştek kire qafî xwe ehdafa kire qafî xwe ez wî hedefî xwe dînim cî. Ez ketim munazamatê ew ê îxasî Ewropa î înqazê î Almanya cî yek DLG ye cî yek Wasserwacht e û cî yek jî DLG ew sê munazama ne. Wextê dikevî munazamatan munazamatê î înqazê bi şekil xas em bêjin şehadat pir pir te gerekin tu hetanî bibî muderib hetanî bibî Xewas ya heta tu bibî ino înqaz tu karî înqazî bikî tu nikanî cî da têkevî vî karî. Fetrake min gerek bû teqrîben 4 sal 5 sal min şehadat çêdikirin ez diçûme dewratan ez diçûme bajaran hetanî ez fêrî vî tiştî bûm û min hetanî şehadatê xwe înqazê gî qedandin ne yek û di du sisê ne pir in şehadat bi zimanî bi almanî ne va şehadana erê min hetanî va şehadatan şehadê xwe ê înqazê qedandin wexteke dirêj wexta min bir Bilaks ez ser vî tiştî jî fexûr im leeno min va kara kir û ez hûbûme vî karî jî ji bo ez musteqbelen ez miletê xwe yî Kurd yardim bikim. Belê. Alan şertê vî karî çi ne? Gelo temenek biçûk jê lazim e yan çawa? Çi şertê wê ne? Şertê vî karê temenê însên cor pênc salî be hetanî heftê heştê hetanî însan hû dibe. Bes cor pênc salî be. Belê. Tedî ez karî ajin muderibî ajinî me û ez tedrîbî muaqînan jî didim. Ê însanî nikanin şorê bikin, nizan nikanin bimeşin, destî wana de mişkiletê de hebin, kor bin, tiştekî nabînim ez wana fêrî ajnî jî dikim. Bîna min gotî îrada, îrada însên hebe her tişt qolayî dibe. Îze însan bixwaz be ho dibe va kara dilek dilekî qewin pê gerek e. Têkeve ave netirse bîpse muderib dibêje û her tiştî bike muderib ê vîra şerh dike dirûsî xweş nîzamî bike. Belê. Hûn çiqasa Kurd hene di vî karî de? Hejmara Kurdan yan tu tenê ye? Ez hejmara Kurdan min hîn nediye. Bajarê min em bêjin bajarê xwe de min nediye. Vê dereke dîn hebe walla ez nizanim. Bes min çavê xwe hîn Kurd vî mecalî de nedîne. Tu yekemîn e. Ez nabêjim ez yekemîn im leeno min nedît vî tiştî bes ji heta nam va tişta min min kesek nediye bes ez karim bibêjim ez yekemîn im ê vî karî Ewropa dike leeno min heta na ti kes nediye. Ya ez heta ti kes nebîsî vî karî dikim. Belê Alan, em ê bên li ser karê te di heyva soroya Almanî ew çi kar e? Tu çi karî dike? Heyva min e sora Almanî ez 2017 2018 2017 ez ketmêkê. Ez berî wanakê ez munazamake dîn da min kar dikir Bahnhof Mission me ew sekirand ez ketim heyva sûre Almanî li eno bînî wek karê me heyva sûre Kurdî li Kobanî me nefsî wî karî dikir em vir Almanî jî dikin bes têdî qanûnî we dixeyre dirûsê wana dixeyrin şehadatê wana dixeyrin terqî musaedatê wana dixeyre nebînî ê wek Heyva Sûra Kurdî ye. Ez ketime vî mecalî min şadatê xwe îshafat li eweliyê qedandin nê dûrî teqrîben pênc şeş şade bûn. Va şadadan vî qedandin û ez vabî 2017 heta niha Heyva Sûra Almanî me. Ez emalî tetwîî dilxwazî ez wana re dikim meselen bidûn muqabil bidûn pere. Tetewî belê. Tetewî. Ez wextî ez vî karî dikim dost û hevalê min dibên Alan tu şiva vî karî tetewî wana re dikî lazim e tu kurdî tu hatî bajarekî pere te gerekin peran çê bike ez dibêm îze her yek her însanek bes peran bifikire nagê ti deran. Ê min hedefê min ne pere ne hedefê min ez milet yardim bikim ez sûretekî xweş ser Rojava, ser Kurdan milet ra naskirin bidim. Belê. Hedefê me bêjin em Kurd in, hede no ez êşikê me kurmancê me Rojava, kurmancê me Kobanê, kurmancê me Bakur, Başûr her welatekî Kurd tê de heye ez milet pê naskirin bidim. Birînê dayikan ê şehîdê dayike şehîdan wana re bêjin. Hedefê min va tişte hedefê min bîna min gotî ne pere me û li vî li vî ji bo va sebebeke sebebek ji esbaban e ez va karê emel tetwî li Almanya dikim. Belê tu berê xwe dayê karê xwe bexş tetewî lê alan dixwazim tu ev kar kiriye li heyva sora ya Sûrî li dema tu li Sûrî bû. Çi ferq û cudahî di navbera her du karê te di di heyva sor de? Heyva sor e Kurdî li Kobanê tedî pir tensîqê ya tune bû. Pir yardimî wan re nadihatin. Milet wiqas alîkariya wana nakirin. Terîqake dîn wana dinêrîn. Ema di tey Ewropa her tişt wana re mutewefir e. Perê wana hene. Kanin her tiştî bikin leno peran peran dikanî her tiştî bikî vir. Hikûmat dema wana dike. Heyva Sora Kurdî li Kobanê hikûmat paş wana tune bû. Munazamatî Îxasî Alemê paş wana hebû û Munazamatî Îxasî Alemê hetanî demekî rojava re dişine wî kûn silsê we cor difire û tiltek tê munazamatan. Wa tiltî yê dike dest munazamatan ke çi yardim bikine milet re. Milet pir e û yardimî pir e û tiltekî dest wana de gule hev nake. Belê. Ji bo vê tiştî Ewropa nebînî van me ye. Ewropa em bêjin 100% yardimî xwe 100% dine alemê, dikine cem alemê. Terîkê xwendinê wana mutehad esa terîkê hedîs turukê hedîs milet ew emalê xwe yê tetewî re dersan didine wana, wana dişîne dewratan, wana ho dikine her tiştî bi bi ekber eno her tiştî bi diqa bi û tefsîl ino hetanî tu vî karî tî ney mutefewq bî şehadat nadin te û te nakin nêv xwe jî. Ferq pir hene û ez temenî dikim rojekê em herin Rojava û ez vî ew tiştê ez Almanya ho bûm wî û ez tiştê min Almanya min kirî qafê xwe ez herim Rojava heyva sora Kurdî bi va efkarana pêş bixin leeno em kurmanc em ne pêş alemê ne len em însan in û qafê me jî heye û îrada me jî heye em xwe pêşbekî pêşbexê bixînin di civakê. Belê baş e baş e Alan em ê behsa projeyê te bikin lê piştî navberekê kurt. Bi xêr hatine guhdar û temaşevanên Bûyer FM di vê xeleka nû ji bernameya pêvajoya koçberekî ango Mesîret Muxterib. Mêvanê me Malavan Alan Walî ji Almanya me re ye. Carkê din tu bi xêr hatiye Alan. Xêra Xwedê ji te be qeme Rûdaw Bûyer. Bûyer. Belê. Eger hûn ji me re biaxivin li ser Newroza xwe we Newroza xwe bi rengekî cuda we pîroz kiriye. Tu ji dixwazim tu ji me re behs bike. Wexta vê salê ez fikir me tiştekî cuda bikim tiştekî no ti kesî hîn nekeribe. Belê. Ez ez û bavê xwe pir fikirîn heta em gihîştin fikra ke ez vî karî bikim. Tedî ez şûma Muhît el Atlasî, Cizr el Kenarî nîvxwe ye. Min tewqît hedid kir ji bo Eîda Newroz ez 21î Newrozê bin avê bikim, bin muhît de bikim. Ez daketim bin muhît bi emqî 29 metran. Min cilê kurmancî, flektorî kurmancî xwe kiribû û ala Kurdistanê min re hebû cîr û eyda xwe Newrozê bin avê de vekir bû bû suretê Serok Mesûd Berzanî û suretekî ar suretê ar jî min re hebû bin avê de min hesab kir ino ez ser erdê û Newroza xwe dikime û nefsê vî tiştî min bin muhîta kiribû û ez pir kêfxweş im li ino min tiştekî Xerîb wanî sa wanî ser rûyî denê û mirabene miletê Kurdan kir ino her însanek mihnî xwe de kanê tewaf mutefewix be îza îrada te hebe. Em her însan her Kurd û him Ewropa be him Rojava be him Bakur Başûr be her însanek kanê mihnî xwe de suretekî xweşik suretekî delal dirîng dirîn ser welatê xwe Kurdistanê raben kir. Belê. Alan hestê te çi bû ku wek yekemîn melevanê Kurd ku 29 metreyan de bin avê deryayê de xwe noq kiriye, tu bin dima? Çi hestê te bûn wek Kurdekî koçber? Ez bînim ez fexûr bûm ser xwe leno ez ew pêşîn ez xurtekî Kurd im li Kobanî me. Ez gihîştim vê merhelê şorekî xweş bû ne ney xweş bû şorekî pirî xweş bû. No ez min va 29 metran da ketim min va tişta kir û ez însanekî berê ajnî nizan bû niha bê xewas û viqas metr dadikeve bin muhît de ye. Muhît nebînî behrê bû muhît de dî esmakê wana esmakê qirş hene. Belê. 1005 no masî esma ew masî wanayê xeter hene. Min va tişta gî nekiribû qafî xwe, min tiştek kiribû qafî xwe, min got ez kê êdî Newrîzê bin avê de bikim û ez kê bi terîqake xerîb rabane alemê kim. Tu çiqasî ma bin avê de? Şixulî saetek 45 deqe ştêk wîsa. Belê. Tu her serkeftî be Alan. Avê tu saxî. Hûn layê Kobanî ne, hûn gelek welatan digerin. Wek kurdekî tu peyama xwe, peyama welatê xwe, bajarê xwe Kobanî digiyên gel û miletên wan deran? Cêgo lê digere. Ez her karekî dikim, ez hek û darim derekê, hek û însanekî dostê xwe yî Alman dîbînim, hek û ez darim îctîmaekê, ez pişî giyan ez dibînim ez xelkê Kobanê me, ez xelkê Rojava me û ez ser qediyê xwe ez wana re şerh dikim. Leno pir milet hene ser kurmancan bihîstîne bes nizanin çi zilim hatî ser miletê me yî Kurd e. Hetanî însanekî dîbînin bînî min ya bînî ey yek Kurd li ser rûyê erdê xelkê re şerh dike çi manî Kurdistanê çi manî Kurd Kurdiyê ye û ji bo çi Kurd hat qediyê serî qediyê xwe muharebe dikine ji bo çi biqas deyikê dê şuhedan dê şehîdan li Rojava heye li Bakur heye li Başûr heye ez Heku ez vî vê meseleyê Kurdistanê milet re şerh dikim heku însanek rûy dinê fîrî Kurdistanê dibe û ez heku însanekî ho dikim ji bo şi em Kurd in ji bo şi Kurdistan heye ez dihisim ino ez tiştekî. welatê xwe Kurdistanê, welatê xwe Rojava re teqdîm dikime û çê dikime. Belê. Alan heta aniha we çend post mansib wergirtine û li ku derê? Tedî karê min ê înqazê de mansib tune ne. Karê min ê înqazê de wextî em însanekî înqaz dikin lazim e em nebêjin cem me me wisa sond xwariye. Munezemat înqazê Ewropî de va tişta no mansib tiya tune. Mansib hene ştûnî hene şehadatê te hene û şehadatê min e ê înqazê Elhamdulillah min her şehadatê xwe şêkirine ez me gihîştime mertebê ez dixwazim. Baş e. Ê înqazê de û min o xelat me xelat vî karî de tune ne ji bo karê me karekî însanetî ye ji bo karê me însanan rizgar dikin û em ne vê vê munezemê de ne sebî em xelatekê bigirin em vê munezemê sebî em milet yardım bikin. Belê. Bu hedefa me me da. Hîn çi di bala we de heye ku hûn ser kar bikin? Çi projeyên we henin di demên bên? Heta niha sê proje min min razî kirine, min nivîsandiye û ez hêvî xeberekê me ji bo ez karê xwe yê însanetî li Rojava, li Bakur, li Başûr her dereke Kurd hene ez raban bikim, wana re şerh bikim. Înşallah demeke pir nêzik de belkî îna te be, hefteyê te be, ez nizanim. Demê xeber min re were ez ser Facebook, ser Instagramê hemû deran bela bikime. Ez pir hêvîdar im ê sewtê min hat dîpsê Xeberê bi zû bidin ji bo ez yardime miletê xwe Kurd bikim, ji bo ez yardime zarê me zarê me Rojava, zarê me Bakur, Başûr, Rojhilat yardime wana bikim, hû bûne fêrî melewanî û miletê me Kurd li Ewropa meşruekî minî mezin heye ez bîna gotî ez hêvê bes rîsalakê me. Belê. Di bala we te heye vegera Rojava tu behs kirin hûn projeyên te hene lê ji bo Rojava çi di bala we te heye? Eger hûn hatin wê armanc û proje çi bin? Bala min de heye ew ser lîsta min e yekê ye ino ez werim Rojava û ez werim va karî xwe yî însanetî va yî min razî kirî tehdîr kirî va bû du sal sê sal ez werim wî karî wir Îtah bikim ji bo zarokê me Kurd, ji bo zarokê me Rojava ez wana fîrî melewanê bikim. Belê wan wana perwerde bikin. Baş e. Erê. Hûn wek rahênerê malevanî û noqkirinê gelo hûn çi şîreta dikin? Hûn şîreta dikin ku Kurd berê xwe bidin vî karî, vî beşî? Ez şireta her Kurd Kurdekî dikim ya her Kurdeke keçik dikim vî karî fêrî vî karî bibin ji bo yardimê min jî bikin musteqbelan leno ez yardimê wana dixwazim bînezanî destek naxne û ez ez hez dikim xelkê me yê Rojava xelkê me yê Kurd hû bin meylanî û fêrî ajnê bibin leno her însanek fêrî ajnê bibe Kanê aîlakê înqaz bike, kanê miletê xelkê dîn fêrî bike, fêrî ajnî bike û ez hêvîdar im ino xelkê me yê Kurd paşa alemê nebînin, pêşa alemê bikevin. Belê. Ev ev şîretê te ji bo kesê ku berê xwe bidin vî karî. Lê tu çi şîreta li keç xortên Kurd yên berê xwe dane koçberiyê? Tu dixwaze çi ji wan re bêje? Xelkê me keçê xortê me Kurd ez dibêm her yek karê xwe de pêşkeftî be her yek Kurdistanê ji bo domnî karê xwe de milet naskirin bide her yek bîr neke no xelkê Rojava ne xelkê Kurdistanê xelkê Kurdistanê ne her yek qewmiyê xwe bîr neke û bira fexûr bin li eno em zaro zarê Kurdistanê ne em zarê Rojava ne. Belê. Ji bo Kobanî Alan çi dixwaze bibêje? Ji bo Kobanê ez destê dayikê şehîdan maç dikim, destê nigê wana jî maç dikim. Ji bo ne ew bana Kobanê eslan tune bû. Ne ew bana ez natibûm vê denê. Avdalê wana ser me hene, xûnê şehîdan em bêjin wan da nabe û em ez Ez Alan, ez hetanî nefesa min e talê de nefesa min heye ez kê berdewam bikime xelkê xwe yê Rojava ya dima xelkê xwe yê Rojava bikime xelkê xwe yê Kurd bikime û şehîd namire. Peyama Alan û gotinek dawî. Te ku şi kerem ke min sewt Belê peyama te peyama te çi ye Alan û gotinek dawî em pê xeleka xwe bi dawî bikin. Peyama min ez ez pir kêfxweş bûm min va karê xwe încaz kir ez pir kêfxweş bûm Newroza xwe bin avê de kir û min rabana alemê kir ino Kurd her tiştî karin bikin ino Kurd îrada wana heye ino Kurd ew jî însan in ew jî pêşkeftî ne û ez saeta we jî xweş be we firset kir û da min ez ware bûm mîvan jî û saeta we jî xweş û saeta guhdarê îzaa boyer tevahî xweş sewta me divîstin. Gelek spas ji bo te Alan Goyrut bû mêvanê me, serkeftinê ji bo te û ji bo karê te û jiyanek xweş ji bo te. Ti sabî û saeta te jî xweş û qusirê bibirîne ji bo kurmanciya min çêkî. Em ez nikom pir qamişlî qamişlûkê qamişlî şore bikim. Min dixwest ez qam tiştekî lehca xwe kobanî şore nekim ji bî miletê me Rojava hemû min fehm bike. Spas Alan. Em bi vî rengî hatin dawiya xeleka xwe em bêhêvînin we demek xweş mar derbas kirin. Spasiya mêvanê xwe dikim malavan Alan Walî ku ji Almanya me re bû. Spasiya hevalê xwe dikim li ser kontrol û weşana zindî Şîzer û Merwan. Heta carek din, çarşemek din bimînin kêf û xweşî.